Temaşevanê hêja mebesta min ne serinca bû seredana Seroka Hungariya bo Hewlêrê rabikêşim. Helbet berdewam seredana Hewlêrê tê tekirin li ser astê wezîrên derve, wezîrên bergiriyê, berpirsên din çi welatên derdor bin çi welatên bi bandorên cîhanê bin. Pêştir jî bo nimûne Serekwezîrê Tirkiyê li serdemê Erdogan, li serdemê Bin Elî Yildirim seredana Hewlêrê hatiye kirin. Serokê Fransayê berê û Serokê Fransayê niha jî seredana Hewlêrê kirine û Hungarya jî yekî ji welatên bi bandorên Yekêtiya Ewropayê, endama Yekêtiya Ewropayê, endama NATOyê, endama Rêkxirawa Bazirganiya Cîhanî ye, endama komeke rêkxirawên bi bandorên cîhanê ne û bêguman seroka wê jî wê seredana Hewlêrê bike li 2014 jî konsolxana wê li Hewlêrê heye. Diktor Beyar Dûskî ya mamosteyê zanîngehê ye û pisporê peywendiyên nêvdewletî ye li Duhokê mêvanê me ye. Diktor dema te baş be. Êdî carna seredana van berpirsên bilindên welatên xwedî bandor li cîhanê bo Hewlêrê em dixwînîn. Tu vê yekê çi adbînî gelo? Belê zor spas. Taban wekû dizanin jeopolitika Herêma Kurdistanê îkcar îkcar ya giring e. Dîsa ser wê ser wê jî reşbilî jeopolitika wê ciheke rastî jî beşdariyeka giring a kirî seqamgîriya herêmayetî de nuqtekê de ku ji hemî nuqtê dinyayê pitir neseqamgîriya tê de heye. Dîsa Herêma Kurdistanê ciheke wekî bêjin yanî sala 1992 yere ji wekî welatekê wêran û cihê cenosaydê û xelkê wê hatiye cenosayd kirin bo welatek her kesê ji cenosaydê trevî, her kesê şerî trevî, her kesê ji neseqamgîrî trevî li Herêma Kurdistanê wekî pêgehek bi xwe dît xwe biparêzetin yanî şwêrê biçite cihekê dî ke berhindê yanî rastî herêm ser wê jî ra Herêma Kurdistanê rastî partnereke û şirîkeke ji 2001 were heta ev rû şerê dijî terorê Hûn dizanin wextê şer xweş şerê gel Qaîde 2001 Herêma Kurdistanê xwe yeklayî kir ku beşdar e an jî beşeke ji wê cepheyê ew dijî terorê piştî wê 2014 de hûn dizanin ew partner bû ew ji hemiya pitir rastî misahma wî taybetî ser erdî û bi rastî jî heke edaletê ba Herêma Kurdistanê belku giringtirîn û dîsa Kurd bi giştî li aliyê Rojava jî sengerê êkê û ew senger bû ew ê yekemîn car Daiş yek şikandî û paş ve birî û bi dumahîk înayî rastî pitir ji evên dî ji ber hindê Herêma Kurdistanê ta radeyekî yani cihê xwe ser mapa dinyayê kirî û taban tiştê dî jî yê heyîn tu dibizanî Herêma Kurdistanê yek ji wan ciha ye ew ê hem rêke tîcarî dizanî naverasta Ewropa bi Xelîcê Farisa ve girê detin rêka rêke ticaretê bes ya ji wê giringtir jî ew e bi taybetî ji ezma Ukrayna were ku mesela taqê ye Herêma Kurdistanê yek ji wan dewleta ye an jî yek ji wan ciha ye ew ê beşdar emna taqê da jî. Yani berhindê bêjim ku hemû pêk ve hem jeopolitik hem pêgê siyasî hem emnî hem meselê taqê Herêma Kurdistanê ya giring e. Giring yek ji giringtirîn menteqê dinyayê ye. Belê Doktor, helbet ev kerem behsê ew guhartinên jeopolitik bikin ku li deverê berdewam rû didin tu dizanî. Êdî gelek caran cografya welatan dikeve di metirsiyê de destkariya cografyê tê tekirin û gelek pirsên din. Û Herêma Kurdistanê jî weke herêmeke hewle li devereke pir kêşe û alozî bêguman ya berciste ye rola wê. Em şên bêjin gel û hatina van welatan û peywendiyên van welatan û li ser astekê bilind yê serokên van welatên xwedî bandorên cîhanê bo Hewlêrê. Ev ev xwe jî girintiyeke ye ku êdî Herêma Kurdistanê herêmeke li ser astê nêvdewletî herêmeke danpêdan yanî kiriye yanî. Belê şik têdanîn yani herêma hate naskirin bes wekî dibêjim tu zanî ev jeopolitike jî caran gelek jeopolitikeka gelek geleka giring e wekî me behs kirî ji berê jî û nike jî musteqbelî jî da bes jeopolitike jeopolitikeke gelek cara jî derfet e derfet wekû derfet tête hesabkirin gelek cara jî dibête metirsê. Hin dizanin ji 2017 were an ji 2014 were rastî û heta niha Herêma Kurdistanê bi rêka vê jeopolitikê hem tehdîdê mezinê hatîne ser û hem derfetê mezin jî kê hatîne pêş. Niha di vê qonaxê de rastî jî ez dibêjim yani. Metirsî geleka mezin e ser jeopolitika Kurdistanê bes dîsa derfet jî bi taybetî şerê Ukrayna careka dî ev menteqe gelek gelek giringiya wê ehemiyeta wê ji ber gelek gelek sebeba zêde bo ve bes ewil û exîrê ez dibêjim navxweya Kurdistanê û ya Kurdistanê bo terîfkirina derfetê û metirsiyê gelek gelek geleka giring e. Wekî min gotî rastî jî herêm bi taybetî ji sala 92 heta niha çîrokeke êk çîrokê gelek gelekê kêmê necahê vê jeopolitika hinda zehmet de di menteqê de di menteqa Rojhilata Navîn de rastî gelek aliya de modeleka gelek geleka nacih ya pêşkêş kirî bes herêm jî wekî hemû dewletê dî jî û dîsa mesela gel mesela jeopolitikê jî pêwîst e herêm navxweya xwe modela xwe rastî digel evan metirsiya digel van dewre pêşhata û derfeta daimen ru'ya xwe hebit û ru'ya xwe pêş bixteve û ez dê bêjim dîsa bi taybetî ji 2017 were hem navxweyî ya Herêma Kurdistanê gelek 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 ya giring e û hem dîsa beşdariya herêmê wekû min got car taybetî piştî hicûma milîşyayê Şîa ku ta hind radeyekî xetertir jî bûn ji Daîş û xetertir in jî niha bo herêmê gelek geleka giring e. Di Bexda de êkcar ya quwet bit û Bexda sengerê me êtir vêt bo parastina herêmê û careka dî dubare avakirina herêmê Bexda vêt mikum bikeyin vê carê. Belê doktor, duhî aha vî demî me vekirina mezintirîn liqa herêmî ya Zankoya Nêvdewletiya Brîtanî ya London li Hewlêrê şopa ku berê binyatê bo hate dan. Ev hemû muesesatê nêvdewletî, ev hemû konsolxane li Herêma Kurdistanê hene, ev hemû peywendiyên wan di hemû arastan de. Gelo ev bi xwe ta çend girantiyeka dî ye ku fiîlen Herêma Kurdistanê cihê serinca van welatan e. Bo van welatan giring e li Herêma Kurdistanê binecî hebe, ev ezmûne yê parastî be, pêtir geşe pê bête dan. Belê. Belê gelek gelek giring e. Tu zanî hemû gava wek elaqatê siyasî ne, elaqatê eskerî ne. Ev elaqate rast e stratejî ne, bes daîmen ne geleka yanî sanahiye tu hifazê ser bikey. Bes wextê tu çiye mesela xwendinê, mesela zankoya, mesela kulturî ev ev e manayê têkeliya di welata ye, têkeliya modela ye, avakirina modela ye. Teamulkirina digel musteqbelê avakirina rûyekê ye bi rastî û bi taybetî ev navendên zanko ne, navendên me'rifî ne êkcar êkcar giring in bi rastî. Meselen ez dibêjim yanî înşallah ew ew projeyê zankoya London di projeyekê gelek gelekê nacih bitin. Bes wekî min gotî Ew aliyek e, ew jî dayîmen şinekê elaqata ye. Wextê kultur, wextê me'rîfe, wextê tîcare te hebin, elaqatê te wisa te hebin û model çînku zanko tu dizanî yanî eqliyet û qiyada misteqbelî ya tê de ya di zankoyê de misteqbelê tê de çînku gencê te çi dixînin, me'rîfeya tê de ew jî pêşketina te ya tê de hey. Yanî di wêrê de her zankoyeke Kurdistanê Kurdistaneke biçîk ya misteqbel ya tê de hey. Heke te ev hebin meselen eskerî û siyasî jî te hebin, ilmî jî te hebin, ticarî jî te hebin, kulturî jî te hebin ev elaqatê te yê stratejî ne û hindeca eskerî û siyasî jî zeîf bin dê her elaqatê te mînin û nayêne xwarê ve. Ji ber hindê bi rastî jî ev mubadire gelek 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 muhîm in û ez car ez bi xwe jî re'ya min jî ew e Baştirîn dîfa ji Herêma Kurdistanê û ji Kurda emûmen li dinyayê Kurd dinya kulturê me, heqîqeta me û wekû milet û edaleta qeziyeta me bizanin. Bila de'm nekin, bila bizanin, bila îtîrafê pê bikin bi xwe eve bi xwe bi xwe bi xwe girîntiyeka gelek geleka muhim e. Gelek spas Doktor Beyar Doskî mamosteyê zanîngehê pisporê peywendiyên nêvdewletî. Rojeke xweş.